çino ben ne weşo Melê mel ne weşo Mel melşi mel melşi tam melçino ben ne weşo Melê mel ne weşo Awa sure kora Karabel serdar evşo Melê mel ne weşo Awa sure kora Karabel serdar evşo Melê mel ne weşo Bejna mele, bejna kole, bejna mele, bejna kole, kota çemele ava gole. Vatu kone devre peke pieto ne zaneno. Nono sole, mele, nono sole. Mel melşi, mel melşi, tam melçino, mel ne veşo, mele, mel ne veşo. Mel melşi, mel melşi, tam melçino, mel ne veşo, mele, mel ne veşo. Qeyda mele, qeyda düze, qeyda mele, qeyda düze. Baju mele nas neken jede kortikina. Were qıza, mele, were qıza. Mel melşi, mel melşi, tam melçino, mel ne veşo, mele, mel ne veşo. Mel melşi, mel melşi, tam melçino, mel ne veşo, mele, mel ne veşo. Mel melşi, mel melşi, tam melçino, mel ne veşo, mele, mel ne veşo. Mel melşi, mel melşi, tam melçino, mel ne veşo, mele, mel ne veşo. Ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta we bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be pêşberê we ne. Em ê pêşê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranbêj Pervin Huseyînî deng û dilê te sax be mala te ava. Muzîkjenê me Dîdem Uysal, Aylîn Çapûr, Ayçe Tunçel dest û dilê we sax be mala we ava gelek spasdar im ji we re. Belê bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro yê li ser nexweşiyên havînê, vexwarina avê û pergala xewê ve bi rastî jî demsal demsala havînê ye û gelek nexweşî jî peyda dibin. Niha li gel min mêvaneke gelek qedirbilind û hêja heye bi destûriya we ez ê bizvirim mêvanê xwe pisporê nexweşiyên dahîliyê Doktor Haluk Yeşîlbağdan. Mamosta tu ser çava ser sere hatî. Çav nehişê Xwedê ji te razî be. Em kêfxweş in ku ana em bi we re ne, em di vê bernameyê de ne. Niha li memleket jî li malbata me jî li ber ekranê TRT Kurdiyê me temaşe dikin. Em selam û hurmetê xwe ji wan re teva dişînin. Selam û hurmetê xwe ji Ruhayê re dişînin. E li Ruhayê Urfayê nexweşxana Metrolifeê dişxurim. Weke ku te got ez pisporê dahîliyê me. Va zû de ku em wê derê em xebat dikin. Çok şükür em ji wê derê em ji hevdu memnûn in. Mamosta ew kêfxweşî ya me bi hatina te bi rastî jî em ên gelek kêfxweş bûm. Mamosta demsal demsala havînê ye. Belê. Ger ku dibe zivistan em jê ya Xwedê kîngê havîn were. Belê. Dibe havîn jî mamosta em jê kîngê zivistan were û însan û wisa ye. Lê belê havîn bi xwe re gelek nexweşiya jî dîne mamosta. Aynû sana. Li ser vê em ê bisekinin biaxivin. Niha hevalê me li ser vê mijara me mamosta veterek amade kirine. Bi destûriya we pêşî em vetera xwe temaşe bikin ji bo baştir were fehmkirin mijara me. Paşê em ê dest bi pirsê xwe bikin. Kerem. Belê bînerên ezîz niha yê veterê me were li ser ekranê we pişt veterê em ê dîza pêşberê we bin. Kerem kin. Di mehên havînê de germ zêde dibe û bandorê li her mirovî dike. Ev bandora germa havînê herî zêde dibe sedema kîjan nexweşiyan. Ji bo mirov xwe ji van nexweşiyên hewa germ biparêze divê çawa tevbigere? Di hewaya germ de bikaranîna klîmayan çawa ye? Herwiha hewayên zêde germ bandoreke çawa li xewa mirovan dike? Xewa di hewaya germ de tesîreke çawa li tenduristiyê dike? Bi taybetî nexweşên kîjan nexweşiyê divê di hewaya zêde germ de ranezên? An jî tiştekî wisa heye gelo? Di mehên havînê de xwarin û vexwarin divê çawa be? Herî zêde divê çi bên xwarin û vexwarin? Li dijî tava dijwar divê mirov xwe çawa biparêze? Di hewayên germ de divê mirov egzersîzên çawa bike? Egzersîzên li malan çiqasî bi kêr tên? Xwarina ava zêde sar an jî cemidî di hewaya germ de bandoreke çawa li mirov dike? Bersiva van pirs û agahiyên hîn zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor tên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên eziz û hêja, îro mijara me yê li ser nexweşiyên havînê, vexwarina avê û pergala xewê be. Ger hûn jî dixwazin li ser vê mijarê gilî gazinc an pirsê xwe ji me bipirsin dikarin bi rêya telefonê me re mesaj û peyamê xwe bişînin ser WhatsAppê hûn bişînî baştir be 0506 657 53 62 ez dîza dubare bikim 0506 657 53 62. Ger hûn jî amade bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em bêjin dubare hûn bi xêr hatine. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Weka ku me got yanî em pir kêfxweş in ku îro em li vê TRT ekranê TRT Kurdiyê ku li ba te ne gelek sax bin. Weka ku me got em selav û hurmetê xwe jî ji temaşvanayê xwe re jî dişînin. Em bawer dikin piştî bernameyê jî ku me gotekî ew ê hinkî feyde çêbe ê ku li me temaşe bike. Hinkî tişt bî hindik be jî ew ê hinkî tişta di hişê me re de di aqlê me re de ê bimînin. Em jî wisa hêvî dikin mamoste înşallah ev gotinê te gotinê wey zanistî yê bi jiyana xwe de jî bi kar bînin gorî wî jî siheta wan baş be. Baş be înşallah. Em wisa bêjin. Mamoste havîn ku hat germahî zêde dibe. Ev zêdebûna germayiyê bandorekî çawa li ser tendurista mirova dike û herî zêde havînê hewa germ de kîjan nexweşî dertêne holê? Belê gava ku havîn tê demsala havînê tê tav daha zêde dibe, germ zêde dibe, rutubet zêde dibe, tîrê rojê zêde dibe. Însan daha pir li ber tabê daha pir li derva dimînin. Zarok daha pir li ber tabê li ber tabê li derva dimînin. Rojî dirêj dibin mamoste. Rojî dirêj dibin belê. Zarok daha diçin ber çema, ber gola daha dikevin avê. Însan daha pir diçe ji xwe re diçin tatîl metîlê, diçin ber behrê, diçin ber gola, diçin ciyê hênik, diçin ewkê zozan mozan daha pir însan li derva dimîne. Tabî gava ku germ zêde dibe xorin ve xorin jî tê guhertinê, hinkî nexweşînê zêde jî tê ewkinê. Gava ku germ zêde dibe nexweşînê enfeksiyonê jî daha zêde dibe. Mesela xorin ve xorin ku li derva dimînin ku ji du saete zêdetir ku li derva dimînin daha pir enfeksiyon menfeksiyon jî dikevin tevê. Nexweşînê havînê en nexweşînê en ê pir ku pir li ber tavê dimînin gava ku pir tabitin ku tav li wan dixe. Û ev ê didiya jî ku tav li wan xiste dibê pir av ji laşê wan de pir av kêm dibe, pir Tî dibe, laşê wan tî dibe. Laşê wan wan tî dibin. Berê jî gava ku disa ku pir li ber tavê dimînin ca laşê wan dişewite jî tav jî li wan dixe. Dibêjin ya gava ku havîn tê ji di însana re nexweşîn ka ji însanê Zengîn re dibê qilîma li wan dixe, însanê feqîr jî tav li wan dixe. Belê, belê eyn wisa nabêne, nabêne. Belê, belê. Eyn wisa ne piştî wî jî me got însan ku xorin vexorin tê guhertinê mesela ew rûvî mûviyê me enfeksiyonê rûviya daha zêdetir çêdibe. Enfeksiyona çavê meriv, guhê meriv daha zêdetir çêdibe. Ew enfeksiyona çermê meriv daha zêdetir çêdibe. Daha faza ew em dibêjin mantar ew bakterî xezelê daha zêdetir çêdibin. Belê. Mamoste sedem bibore min gotina de bi şekil sedema enfeksiyonê ku zivistana meriv zêde dernayê derva zêde têkilî nabe însanan re. Lê belê havîn be tu yani dervayî zêde însanan re têkildar dibe ji ber wê enfeksiyon zêde dibe yani yan ji ber sedema bes ji ber ku tabî însan pir dertê derva jî ew sebeb gihe Û gava ku germ çêdibe ew bakterî em dibêjin. Mesela em evê ku dibe sebebê nexweşînê havîna îşte tişkî bîna salmonella, îşerîşa qolî vana daha pir zêde dibin. Di germê de daha pir zêde dibin. Ji xwe mexsen mîkrobana li li desê me de heye, di piyê me de heye, li hewayê heye, di xornê de yanî mutleqa mîkrob heye. Gava ku germa zêde çêdibe jî eva mîkrobe jî daha zêde dibin. Gava ku ev mîkrob zêde bûn, gava ku ketin laşê meriv ew ji wan re jî gava ku cîkî daha misaîd çêdibe Ev mîkrob daha pir zêde dibin, îca dibin sebebê ku meriv nava meriv diçe emel emel dibe, dibe sebebê mehda meriv daha gasrît masrît çêdibe, dibe weka ku dibe sedemê hinkî mantar mantare enfeksiyon çêdibe. Tabî xorin ve xorin jî tê guhertinê vücuda meriv jî laşê meriv jî ew hinkî adaptasyon ewkî jî zorlixî jî dide kişandinê. Ew nem mem hinkî rutubet ku zêde dibe Daha ji nexweşîna re jî daha misaît ortamkî çêdibe. Yanî gava ku dinya germ be seriya 25 derece ku germ hebe xorinekî ku li derve bîne ji du saete zêdetir derve bîne ew ê xorinê mutleqa ew ya hinkî ew ya bakterî makterî zêde dibe. Em jî dibêjin ku li havîna gava ku we xorina xwe vexorina xwe ji du saete zêdetir li derve nehêlin heta ku karin ciyê hênik ciyê ku wek hebe buzdolabê ciyê hênik bidin bidin biparêzin. Heta wekir ciyê hênik jî ku pir jî ma rokê du ro sê ro ma jî hindî wê xorinê wisa jî hindî Ku dikaribin nexwin daha çêtir e. Tabî gava ku havîn tê însan pir li derve xorin morin jî dixwe. Xorina li derva xorina vekirî jî pir pir dixwe. Xorina ku li derva jî weka ku meriv di vîtrîna dibîne hewqa jî xorina wî mesela ku meriv diçe pastexanekê, restorantkî weka ku meriv dibîne wisa nîne. Di piştî wê de alî mutfaxa wî de yanî tiştê cuda hene. Tiştê cuda hene berê berê. Tiştê germ heye daha gava ku germ zêde dibe bakterî jî daha zêde dibe, mîkrob daha zêde dibe. Yani nexweşî jî daha zêde dibe. Ji ber wî xatirê ji te me got gava ku havîn be em ê di dawiyê de jî bibêjin gerekî me xwe miqate be em çûn ber çema, ber behra, ber gola, ber ew ka em tedbîr metbîra xwe bistînin. Ev pir heta nû karibe çawa ku em tavsiye bikin bira bi wî şeklê herin ber tavê. Mala we ava mamoste gelek spas in ji ber ku meriv gelek te got nexweşî te jimart mamoste we ber te jî hene ew nexweşiyên ku avînê zêde dikin. Ji bo parastinê dibe mirov çi bike mamoste? Ji bo parastinê em dibêjin hele hele ê ku rîskê wan zêde ye zarokê piçûkî di binê 5 salî û di seriya 65 saliyê de ewan însanê extiyar û zarok daha ewana rîskê wan daha zêde ye. Em dibên evê awkî ku ne mecbûr bin Di ara heten saet 11 û çara de bira pir dernê ber tava tûj. Yek jî ew e gava ku derketin jî bira em dibên ku hanê mimkun be bira ber çavka xwe bidin ber çavê xwe, bira ewka xwe şoqa xwe bidin serê xwe. Bira gava ku ew ê ku herin ber behra, ber gola, ber avê ew hinkî ew ku ji meriv ji royê parastin dike loso moso hene wan bira wan loso ne wan qiremê wan hene wan qiremê wê pir pir baş in û gava ku çûn jî em dên bira cil milê wan jî cilê bira tamam tenik bi û dirêj bin wele bira cilê wan jî heta ku bira cilê spî daha baştir e wele tavê mavê bira ne rengê girtî be tavê Gêrî dizibêre cilê spî daha baştir. Rengê wan girtî tavê dikişîne xwe. Aynû belê aynû sene tavê ew gêrî dizibêre dûr dixîne. Em dên bira van tişta li xwe û bira têr têr jî ava xwe jî bixwin. Xorin morin jî dîsa ku mimkun be em dibên bira zerzewat merzewat tiştê ku ava wî zêde be tiştê wisa xorinê bira bûya wayî bixwin. Fêkiyê nû ê teze. Xorin zerzewat merzewatê nû teze bila van tişta bira ba bixwin. Gava ku derketin derve em dibêjin bira her kesekî aveka paqij bira şûşeka paqij wela ava wan destê wan de be. Gava ku ne tî bin jî ara ara de bira yekcarê dîsa de wela qurtekî av bixwin. Ji te me got gava ku derketin şewqa xwe bidin serê xwe, gözlîka xwe bidin ber çavê xwe, ew losyon mosyona xwe bi laşê xwe din û ava xwe bol bixwin. Piştî ku xorin morina xwe jî bira di zamanê xwe di wextê xwe de xorina xwe jî bira tiştê ku em dibêjin ji bona tenduristiya me re rind e bira tiştê wisa bixwin. Mamosta havîna gelek zêde jî em vî bûyerê dibînin jehrîbûna xurekan yanî bi tirkî dibî gıda zehîrlenmesi. Belê. Ji ber ku hinekî rûn zêdetir bi kar dînin nav xurekê xanda an jî û mangal tu zanî havînê û her derî mangal li dihîn bûye. Belê. Ev ji bo jehrîbûnê jehrîbûna xureka dibê meriv çi bike mamoste? Xorin morna xwe jî gava ku me girt me got bira gava ku ê ku diçin weke te got diçin pîknîkê diçin ewkê berê seyranê ê ku maqerê maqerê ewkê çê dikin agir çê dikin li serê goşt moşt dipêjin bira goştê wan girtî be goştê xwe tavî bira berê xwe wî lêkin ku ji bona mîkrob mîkrob ew ke bira xwe xorin morna wan dernê ber tabê. Gava ku xorin li ber tabê be daha zû ji xwe li her derê me got mîkrob her derê bakterî heye. Gava ku xorin morin ew ke bakterî daha zûtir daha pir zêde dibin û gava ku meriv dixwe îşte dibe sebebê ku mada meriv gasrî dibe sebebê ku em dibêjin enterît dibe sebebê emel memel îshalê mîshalê dibe sebebê wî. Bira fêkî mêkî xwe tiştê xwe wana gava ku ê ku teze be bira baş bişonê gava ku îca bike bira qaşûl jî bikin. Xornê zebze jî bira wana jî em dê bira baş bişonê gava ku baş ku dilê wan tam rehet nebû bira nebe hinkî bi ava sirkê mirkê jî bira bişonê ku wê xormona wan tam paqij bibe. Gava ku goşt jî pira pir li ber tavê pir nehêlin ku goşt moş tiştê goşt be, hêk be, şîr be tiştê proteîn li ber tavê zû xera dibe. Yanî ji du saete zêdetir ma hinkî tama wî nexweş e xera dibe. Bira zêdetir li ber ewkî ne bira hinkî li ber siyê be, li ber cih li ber cih hênik be. Tab tabî li van tiştan meriv xwe miqate be. Mesela şîr mîr weka me got xorina hêka ku mesela ma ew salmonella mermonella em dibêjin îşerîşa qolê dibêjin mîkrob pir çê dibe dibe sebebê emelê dibe sebebê ku nava meriv diçe nav êşê. Mamoste ji ew yan yê ku sedemê nexweşiyên emel û wek bi taybetî li xwarinê tên. Mamoste yek jî havînê zêdetir dibê tav li merfa dixe. Belê. Ew tiştekî nexweşikî çawa ye, encamê wî çawa ne, tav lêxistin? Gava ku me got ku demsal çêdibe ku demsal tê guhertinê, laşê meriv hê hînî hênkayiyê bûye, hînî hê germê nebûye. Gava ku li ber germê dimîne, hele lê tabî însan jî ew çermê wan jî di ser hevdu de herene. Însanê ku çermê wan spî be daha pir tesîl bandore daha pir ser wan tê kirinê, ê ku reş be ew ku wan daha hindik hindik be. Em dê gava ku em derketin ber tabî hêdî hêdî jî derên ber tabî. Gava ku nû çûn ber tabî Weka ku me got ku çûn serê şeveqê nebe ji heşta hetanî deha, piştî nîvrokî jî ku hûn çûn ber tabê ji pênca hetanî hefta wan a duwê û duwan saete de herin ber tabê. Gava ku hûn çûn jî gava ku tu rojê her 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 sê rojê ewil bira dixwazî bira cil milê we jî hinkî nebe bi cila jî hûn dikarin dikevin avê wile. Bira hinkî atlet matletê wele bi wan cila jî bikevin avê. Û ji berî ku nê têkevin avê dîsa jî ew ê losyonê mosyonê bi canê xwe din. Sê çar saeta carkî wê losyonê bi canê xwe xwe bidin. Gava ku pir tav li meriv xiste hele hele me got însanê ku çermê wan spî be ya jî zarok û ya jî extiyar daha pir tavê gava ku germ li meriv dixe. Bandora wî zêde dibe. Bandora wî zêde dibe, meriv pir xwêdan dide, pir hereretê meriv zêde dibe. Germa zêde ew hinkî ew enerjiya zêde, isiya zêde çêdike. Li wê derê gava ku meriv pir li ber tavê dimîne, em dibêjin şewitandina yekem ewa yekem çi dibe, çermê meriv sor dibe, meriv hesi dibe, dixurê, ewk dibe. Heta êvarê ku meriv tê jî pişî me li ber germê meriv pir ferq nake. Gava ku meriv tê malê meriv daha pir ferq dike ku wa çermê meriv sor bûye, tav li meriv xistiye, em dibêjin ew ya şewitandina yekem. Gava ku daha daha pir li ber tavê dimînin, Îca çermê wan daha pir sor dibe, îca av digire, ew ya dibe şewtandina duyem, em dibe bul mul ew ya çi çê dibe. Ev ê wisa jî em dibêjin muteqa ew ya ku li malê bijî ji nebe du saeta sê saeta carkî herin dûş mûş bi ava hênik wele xwe bişonê. Gava ku îcab kir hinkî krem mirem ew antîhistamînîk îlac mîlacê xurê jî hûn dikarin bixwidin. Gava ku hinkî agir magirê wan a têj zêde bû hûn dikarin hinkî parastemol hinkî arikejî marikejiye jî bixwin û bol bol av bixwin. Bol zerzewata bixwin ku bira tesîra wî li ber wan kêm be. Yekcanek ku daha daha pir mesela eva dikem eva yekem dikem ku çêbû ji eva ku pir pir li ber tavê dibin yekcanan Îndî. Goştê canê wan jî dişewite. Gava ku tişkî wisa çêbû jî bira muteqa herin ba pisporekî, bira herin ba doxtorekî li wê gorê çi îca bike tedawiya medawiyê wan bê kirinê. Ji ber wî xatirê me got ku ji xwe ku em tev ne mecbûr bin li ber gola, li ber çema, li ber behra di ara saetê 11 û çara de pir dernê bertavê gova ku em ê derên bertavê jî em ê tedbîr medbîra xwe bistînin, em ê ava xwe bidê, biparêzînin, bira cilê me jî ku mimkun be bira spî be, rojê ewil bira cilê me jî dirêj be, hêdî hêdî em dikarin cilê xwe kin bikin hewke. Gava ku li ber behra here li ber behra ku ew qûm mûma wî ku zêde germ dibe, gava ku meriv ne li ber tavê li ber siyê be jî dîsa ew tesîr dîsa laşê meriv, lingê meriv, milê meriv dişewite. Ji ber wî xatirê gava ku li ber behrê bin, cihê qûmê bin ku qûm pir germ bibe, ku nihatin ber siyê jî bira bira pantor mantorê we bira dirêj be. Bira tiştê û cilê ku xwe gomlek momlekê we bira dirêj be. Bira milê we piyê we ji derva çîmê we ji derva nemîne. Temas neke. Zêde tas temas ke û tesîra ji qûmê wê germa ku tê ew ê germ jî pir mere dişewitîne. Mere pir ferq nake ew ê germê jî pir mere dişewitîne. A ji ber wî xatirê gava ew Sun protection ew faktor dibêjin ew losyon evek me ewkê parastin dike wan losyonê heqeten feyde we wan losyonê tebî kî derece merecê wî hene mesela sî tebî ji 5 derece belkî heta em dê bira mimkun e bira ew derece wî seriya sî de sî pênc pêncî hele hele sebiyê piçûk û evê îxtiyar evê extiyar bira Ew ê derece wê bira seriya 50 da be jî daha daha ew wan biparêztine. Min bizanî pirsek kurtasî bi te bipirsim. Berê ku em dertine ber tavê çermê me dişewte wana mas li me dida çermê me dida digot ji bo baş me yani Belê. Eko wê ez bandora wî li ser şewtanê mas ma. Welle berê Em nav gel de berbelav e. Wisa çê dikin pir tesîr mesîra wî tune. Gava ku meriv hanê çaresiz mîne belkî meriv ew ke falan mas belkî yanê qas û mas û hinkî hênik belkî masê hênik belkî hinkî hêniktir bike. Feqet em dibêjin ew hinkî losyon mosyon hene ew hinkî antîstamînik antîalerjîk wana Belkî ev ê tiştê wisa ew bi xwe din daha çêtir bibe û bol bol em dibêjin ku bira du şole bol bol bi ava hênik ew ku bisînin herin xwe bişonê ew ya daha daha pir çêtir dibîne. Belê cihê mimkun e ku piştî wî jî li cihê hênik bimînin ku tebî xweydan meydana hem ji xwe şewtandine li wê derê heraret zêde ye hem ji xwe avê kêm dike hem jî ku meriv pir av neke daha daha pir li ser tesîra wî daha zêdetir li meriv çê dibe. Îşte yek cana ku meriv pir av tê ji vücuda meriv pir kêm dibe yek cana serê meriv jî dêşê, hişê meriv jî diçe, tansiyonê meriv jî dikeve, meriv bêhal jî dimîne. Mamoste em ê yek bi yek sivan nexweşiya bisekin lê belê niha em ê li ser tavê bisenin bergê wê em hinekî navber bidin tu jî çav xwe vexe bila hevalê me stranekî baş bêjin paşê em ê dewam bikin kerem kin. Engos terzî. Xudan em kuje were ezîz dayme lêlat bim. Tu were, tu were, tu were xanimî mesedar. Were, were, were xanimî mesedar. Ey wey herduk man re biwar tu mero şoxî mesedar. Saet xweş malî ava. Musîlî orkestra me gelek ciwan e wer bibêjin gelek xweş tê dikin. Saet tawa xweş mala we ava. Xweş fe. Belê mamoste em li ser tavê de disekinin tu zanî tîrêjên rojê herî zêde havînê û dîktên bi taybetî jî nîvro ji bo ku meriv vîtamîna D'yê bigire dema herî ku musait ew e guncav ew e ku meriv vîtamîna D'yê bigire. Ji bo meriv xwe nexweşiyê jî biparêze, nexweşiyê havînê dibê meriv nîvro jî derneyê ber tavê. Vîtamînê D jî ji bo însana gelek vîtamîneke girîng e. Lewra di welatê me de bi taybetî kêmasiya vîtamîna D'yê gelek zêde ye. Û meriv nêzîka sedî nodê jî vîtamîna xwe D'yê li tavê digire. Ji bo vî em çawa bikin mamoste? Niha tava zêde derdê zêde. Ji ber xatirê ku tav zêde ye em yekcana ji binî dernayên derva. Em diha em xelete dikin, em yanlişî dikin, em ji binî dernayê derve D vîtamînî jî kêm dibe. D vîtamînî jî vîtamîneka en a muhîm D vîtamîn e. Tu ji min bipirsî ew ya ji C'yê ji A'yê ev ê nika vîtamîneka jî daha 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 girîngtir e, daha muhîm e û dîrenca laşê meriv li gorî ev ê nika daha jî zêdetir dibe. Em dê bira D vîtamînî ku kêm be mutleqa em wiha temam bikin. Niha li gorî van tetkîk metkîkê ku tahlîlê ku em dikin, Însanê me memleket bi sedî 80 wî D vîtamînê wan kêm e. Mimkun em dê divê viya temam bikin. D vîtamînî jî vîtamînka em divê çik dibê çetrefelî ye ya di çend hê ewka de dereca de aşama de derbas dibe. Hê dize dibe çend merhelê wî hene di wê de hê dibe aktîf aktîf çê dibe. Gerekî em dibêjin ewilî xwarineke organîk meriv bixwe ku D vîtamînî Tê de bol hebe wê D vîtamînê ku wê D vîtamînê bixwe. Ku meriv xor piştî ji meda meriv derbas bû ku di rûviyê meriv de derbas bû diçe îca kezeba meriv reş di wê derê de ew proteînkî digire wî proteînî wê jê re rehberî dike dibe gurçikê. Gava ku çû gurçikê ji gurçikê proteîn nika jî pêva dizeliqe. Piştî wî jî gava ku di xweyîna meriv de D vîtamînê di xweyîna meriv de digere Gava ku hate xweyîna meriv çermê meriv de di wê çaxê gava ku taveka ku normal were çermê meriv bixe ew çax hê D vîtamîn hê dibe aktîf wile hê teze wezîfa xwe hê gureva xwe tîne ciyê wile. Ji ber wî xatirê em dibên ji xwe ewilî bira xorin morina me mimkun e xorina meriv bira tiştê organîk be tiştê organîk be îşte D vîtamîn em dibên di hêka de di mesiya de di goşt de di şîr de di mast de tiştê wisa de Pir heye van tişta ji xwe vana bira em bixwin em bi kar bînin. Pekî em em ê qêqenê berdabê. Elbet em ê derên berdabê. Hele hele weka me got zarokê piçûk û û extiyar. Mesela di ara saet di niha û deha wan de 11 niha û deha wan de bira wan derxin bertavê bira tabi hinkî tav wile taveka ew ku hindik bira li wan ku enca en az ku D vîtamînê diha hinkî ew bibe çê bibe bibe aktîf çê bibe. Piştî Piştî wî jî ji xwe em dibên gava ku dîsa jî wedî ku vîtamîn mîtamînê gava ku kêm hebe dikarin bi derman dikarin bi derman jî bi heva jî bi vana bi heva damla jî bi şurûba jî bixwin bira viya viya temam bibe. Temam me got tavê de saet ara 11 û 16 de dernê ber tavê ama berê êvarê jî serê şevaqê jî ku hê tîrê rojê ku pir ne ewk ve ne dijwar be bira ew çankî li ber li ber tavê bimîne D vîtamînê jî tavê ku çê bibe. Hele hele mesela em bêjin di di bahara da di payîza da evana tîrê rojê pir ne ku bira vana de meriv yekcana meriv dertê ber ber tavê. Tamam me got tav me got xesara wê pir heye li ser çermê meriv li ser laşê meriv li ser qelbê meriv li ser Her hemen levatê meriv ew ke feqet tabi hinkî feyda wî jî heye gava ku yanî însanek tabi hinkî hene mecbûr in serê şeveqê heta êvarê li ber tavê dimînin. Ewana yekcana çermê wan pir ew dişewite jî ewana çermê wan jî. Li ser ekranê me jî dîmen hene mamoste. He berê berê eynî li ber çavê wê çermê şewtê. Mesela însanek ku çermê wa şewten em dibêjin bira gava ku çû malê Ji du saeta sê saeta carkî bi aveka hênik bira dûş bisîne hinkî ew hinkî av mava hênik li xwe ke. Ew hinkî losyon mosyon hene antîhistamînîk hene bi nav wan bi xwe de û ev ê ku tişkî dirûmekî awkî hat serê wan heta di roj sê rojê ku em divê dernê ber tava tûj ku ji bo nav ya hê baş be ku viya baş nebe viya hê şewitandina yekem e ku gava ku pir zêde be dibe eva eva diyem îca av mavê kom dike ew ya daha ewka wî zêde dibe û pir meriv ew dikije hasis jî dike piştî ku ava ji laşê meriv kêm dibe meriv xwêdan dide Ew jî elektrolît qaybî jî hinkî çêdibe. Elektrolît qaybî jî mesela sodyum jî dikeve, potasyum jî dikeve. Hele le însanê ku extiyar be, nexweşîna gurçikê bi wan re hebe, nexweşîna dil bi wan re hebe, nexweşîna şekir bi wan be, daha daha li wan zêdetir dike. Gava ku însanek ku nexweşîna evê extiyar be ya jî nexweşîna dil bi wan re be, qelb bi wan re hebe, ew ya daha pir indî xwe îdare nake, daha pir dikevin siqintiyê. Nexweşîna ku gurçikê li wan hebe, daha Ure qiratin daha daha zêde dibe yanî daha daha nebaştir dibe. Xwedê neke xwe miqate nekin hetanî ku he diyalîzê jî diçin. Gava ku tişkî awkî hate serê wan weka ku me got bila bol bol ava xwe bixwin, C vîtamînê bixwin, D vîtamînê bixwin û li cihê hênik bimînin û bol bol ava hênik li xwe kin. Belê mamoste. Belê. Mamoste te besa yê ku gurçikê wan de tengasiye be bi taybetî jî havînê yê ku gurçikê wan de tengasiye be gelek zehmet derbas be ev havîn. Belê. Yanî bes ewna vexwarina avê ji bo wan bes e yan jî ewna xwe çawa baldar bin mamoste? Di nexweşîna de ji me re tebî tu ji kê bipirse bê en nexweşîna muhîm nexweşîna me ye ê çav e bê en nexweşîna muhîm ê çav e ê nika ê bêje ê dil e ê em nexweşînê pisporê nexweşîna hindir jî dahîl em dibêjin em mirov bêşê canê meriv li wir e. Feqet heqîqeten yanî en nexweşîna muhîm jî tu ji min bipirsî nexweşîna gurçika ye. Gurçik e ew yekî ne ew lebateka pir nazik e, pir nazenîn e. Gava ku hesas e tiştê ku diçe indî nayê em dibêjin tiştê diçe nayê barê en ez e tiştê ku maye bira bira bimîne. Ji ber wî xatirî ew ka ke jiyana gurçikê jî bi avê ye. Yanî bira bi qasî ku rojê ew ê lîtrekî, lîtrek û nîvkî ew ê derên mîzê wele îdrarê bira en az bi hewqasî şê ava xwe bixwin wele. Belê hinkî tişkî ti tişkî jî weke avê jî ne muhîm e. Tam belkî ji hinkî ew ku jî dew jî hinkî nêzî avê be. Feqet em bêjin hinkî meşrûbat hene îşte kola mola be meşrûbat ew ya ti tişkî qehwe falan çay ew tişkî ciyê avê nagire. Bira tab tabî. Dibê însanekî ku em bêjin li hindir be havînê yanî du lître av jî jê re bes e. Feqet însanê ku yekcane dertê derve sê lître em bê bira ji du lître sê lître ava wan ne kêmtir be. Ê teba ga tund ber tavê bimîne ev ya çar lître pênc lître jî ava dikarin hewqas jî av bixwin. Yanî îhtiyacê wî bi çiqas hebe hewqas. Feqet em bêjin însanek yekcan jî însanê jî hene mesela ji xwe em bêjin nexweşîna gurçikê nexweşîna dil bi wan re heye pir zêdetir yekcan aşırı pir av dixwin. Yanî aşırı em dibên her tiştî yani di di tenduristiyê de di tipê de tişkî dijî hatiye guhartinê. Em dibên ava aşırı zêde na. Bi qasî bi qasî îhtiyacê me çiqas be hewqas e. Ava ku meriv pir aşırı pir zêde jî dixwe yekcan sodyum kêm dibe ew elektrolît kêm dibe Îca heye ku meriv daha ji wî jî nexweş dikeve, hişê meriv diçe, dilê meriv li hev dikeve, serê meriv diêşê. Yanî îhtiyacê meriv çiqas avê hebe bi hewqasî bixwe. Mamoste ev gorî kesa diguhere pîvana wî. Mesela yekî ku bejna wî dirêj kîloyî zêde be ew û yekî ku bejna wî kêm be kîloyî kêm be. Yê heman avê vexwin, heman lîtrê vexwin yan jî gorî însan diguhere. Nane te tişkî pir rast got eynî wisa ne. Yanî li gorî tab tab tabî însanê ku qelew be, însanê ku tab tabî Telê wî dirêj be, însanê ku ew estiyê wî, goştê wî daha zêdetir be, tevê vana bira daha zêdetir av bixwin. Însanê ku li derve bişixule bira vana daha zêdetir av bixwin. Çawa bihesibînin? Mesela yekî ku em bêjin kîloya wî 180 be, bibore bejna wî 180 be, kîloya wî jî 80 be. Yani eva pîvanekî wî heye yan jî gorî Tabii ew ya em dibêjin body mass indeksî, vücut kitle indeksî em dê body mass indeksî. Em kîloyê wan li Kîloyê wan li ewka wan dirêja wan bejna wan em du cara lê du cara lê ew tên parve dikin du cara parve dikin mesela em bêjin kîloyê wî 80 kîlo telê wî işte 180 santîm em ew 80 parve dikin li 1.8 Dîsa cara dijî cara di carê jî 1.8 ew tên e gava ku mesela pir zêde dikeve însanekî ku ew body mass kitle îndeksî di ara 18 û 25 de ye. Tabii ku ji 25 hetanî 30 em dibêjin hinekî kîloyê we zêde ye. 30 35 em dibêjin hinekî hûn qelew in. Ji 35 zêdetir çi seriya çilî em dibêjin hûn pir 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 obez in em dibêjin pir pir qelew in. Tabii tabii gava ku kîloyê zêde, estiyê zêde, goştê zêde jî hebe bira ava wan jî zêde be. Weke ku tu gote yanî gurçik wele levateke organeke pir muhîm e. Bira ku meriv pir pir şêde bi qasî îhtiyacê xwe avê bixwe. Ku ew nebe ew em dibêjin ure kratîn zêde nebe. Yekcane em dibêjin aqut gurçika me re aqut ew yetmezlik ure aqut ku xesar li ser gurçikê tê ew kinê. Sebebkê mezin jî ku di laşê meriv de av kêm dibe. Meriv li ber tavê dimîne av kêm dibe ya jî nava meriv diçe meriv emel îshal dibe. Ku av kêm bû xwên hindik çû gurçikê gurçik ji wê jî xesar dibîne em dê aqut bibrek yetmeziyê ule li wê derê ew bibrek xesarî jî çêdibe. Berê berê gurçik muhîm e. Ê tabî av sadece di laşê meriv de bi îdrarê av sadece naçe. Xweydana zêde jî av diçe. Gava ku meriv emel dibe nava meriv diçe bi wî jî tabî bi wî jî pir av diçe. Elektrolît jî mesela em dibêjin sodyum, potasyum ew ya tebî îdrarê naçe. Ew ya gava ku meriv pir xweydan dide ew ya di xweydan de ew ji çermê meriv de diçe. Meriv ku pir zû zû nefes dide distîne bi wî jî rutubet ew jî buhar mihar bi wî jî av bi wî jî bi hilmê jî av kêm dibe. Belê yanî gurçik o eveka muhîm e gerekî meriv em pir li ser wê Bi taybetî jî ku gurçikê wan de hesasiyet hebe pir havînê baldar be. Ku em gava ku em li nobetê dimînin nexweşxanê em bêjin îşte nexweşînê me ê gastroyê hebin ê hematolojiyê, onkolojiyê, nefrolojiyê en ê nexweşiyê ku me pir em li berê rehet bin en ê muhîm en ê hesas ê gurçika ye. Em jî li vir hişyarî bidin bila baldar bin û ava xwe jî kêm nekin. Belê aynî. Bi pîvanekî lê belê. Kes belê. Mamoste havînê gele zêde jî bêhalbûn zêde dibe. Belê. Yanî ev tavlêxistin û bêhalbûn heman nexweşî ye yan jî cuda ye mamoste? Ê bêhalbûn awan e. Gava ku bêhalbûn ku dikaribin xorina xwe bixwin. Ku dikarin ava xwe bixwin. Ku serê wan pir neyşê, hişê wan pir neçe, ku tansiyona wan ne kêm be li malê jî dikarin vê tedaviyê bikin wile. Gava ku weka ku me got ku bêhalî bû hele hele sebiyê biçûk, zarokê biçûçik, ebê ku extiyar îndî nikaribin xorinê jî bixwin, tansiyonê wan jî kêm be, agirê wan jî, ateşê wan jî zêde be heta falan dora 39 çilî de ku daha zêdetir be, dilê wan pir li hev dikeve, hişê wan diçe. Evê awkî gava îcab bike merim wan bibe nexweşxanê jî ku şayet ku îcab bike em dibêjin parenteral hinkî serû merûma jî li wan xin ku en az da tansiyonê wan were normalê hinkî piçîçkî zêde be ew ava ku zêdetir ku çiye ji laşê wan wê avê dîsa gêrî were têkeve laşê wan ew halsizlixa wan serê wan ku hişê wan diçe serê wan diçe evan semptom memtomê wan kêm bibin. Normalde tabî serûm em nexweşxanê em dixtor dibêjin em dibên serûm av e. Gava ku însanekî emel hebe îhtiyacî ba ew çax serum hê ew çax îlac e wile. Serum ew çax îlac e. Gava ku îcab kire tevî ew bêhalî. Gava ku te dê dehidratasyon meriv pir pir li ber tavê dimîne weka ku me got ji helebela xwe meriv pir avê kêm dibe, ji çermê meriv pir av diçe, sodyum diçe, potasyum diçe. Ku hele emel memel hebe pir ew te em ê evê awkî ku me dî ku va durma wan nexweş be Hele hele ku nexweşîna weka ku me got nexweşîna gurçikê, eva dil, eva diyabetê, şekir bi wan hebe, ev ê ewkê em divên em wan bibin nexweşxanê, bira li wê derê daha zûtir tedawî bikî kî en azna ku hinkî lebata xesar mese zûtir baş bibin wile. Mamosta yek jî gelek kes jî ber vî gilîdar in, ber tavê hinekî ku disenin serêşa wanan gelek zêde bi taybetî jî ku mîgren hebe yanî bandora tavê û mîgrenê yan jî serêşê çawa ye mamoste? Ku meriv li pir ber tavê dimîne, me got av kêm dibe. Gava ku av kêm dibe ew jî dibe sebebê serêşbûnê û çêke av kêm dibe. Sodyum kêm dibe ew jî dibe sebebê serêşbûnê û serê meriv doşbûnê, şê meriv diçe. Gava ku meriv pir li ber tavê dimîne ew di laşê meriv de ew Em dibêjin arter, ven, ê ku xwînê tom dikin, ê ku xwînê bela dikin, ê xwînê kom dikin ew toplar damar ew xwînê di wir de av pir dimîne hinkî xwîn kêm diçe mêjî. Gava ku xwîn kêm diçe mêjî jî ji wî jî ew ka meriv serê meriv dêşî ji ber xatirê gava ku tişî wisa ku meriv got meriv bêhal bû serê meriv êşiya em dê li cîkî hênik ji xwe re rûnênê heta ku mimkun e xwe dirêj kin hinkî av mava hênik jî bixwin hûn dikarin hinkî av mava hênik jî xwe dakin Wedî pir mesela helele zaroka însanê extiyar ku wedî pir ewka wan kêm bû, av mava wan kêm bû hinkî devê wan ziwa bûbe, zimanê wan ziwa bûbe, çermê wan ziwa bûbe. Piştî ku ku dikaribin dikaribin avê bixwin avê bidin wan hinkî em bêjin tiştekî bîna pêşgîreka hinkî potekî ku hinkî şil be hênik be wî jî bidin ser laşê wan ku wisa bikin ew ê hêdî hêdî ew were ser hişê xwe ew ê ewka wan derbas be. Îca weka ku te got gava ku însanekî Ew gêrlim tîpî ew ya ser êş wan hebe, mîgren hebe, li ber tavê, li ber sermayê, li ber birçîbûnê, bêxewtiyê yanî daha daha zêdetir atak daha zêdetir çêdibe. Belê. Mamoste em ê te got av vexwarin gelek girîng e. Belê. Bi taybetî jî zarok. Belê. Yanî yê genc jî yê zarok jî. Lê zaroka de gelek berfeşîr yanî em dibêjin dondirme. gelek dixwin havîne û nexweşiyê zaroka jî gelek zêde dibe havîne. Yan jî ev wek kola em bêjin ew xwarin vexwarinê wek ku gaz di wan de hebe zêde wana bi kar dînin. Tiştê zêde sar meriv ku vexweyê cemidî ew kîjan nexweşiya peyda dike? Ji xwe ewilê em dibêjin zarok û extiyar yekcan avê jî ji bîr dikin were. Yekcara meriv bike bîra meriv bêje ava hênik meriv ava hênikê ava pir jî cemdî na em divê ava yekcan ava hênik bixwin. Ku dondirme mondirme tebê îştaha meriv canê meriv dixwaze ku meriv dondirme. Dondirme mondirme xwe jî bira dondirme jî bira ew dondirme jî bira paqij be. Yanî bira pir jî biskê têr bixwin. Pir jî pir pir jî mexwin. Diskê dondirmê de jî yek canê mîkrob çêdibe. Diskê dondirmê de çêdibe. Mesela stafilokok ew bakterî heye diskê dondirmê de çêdibe. Yek canê ku dixwin saetkî, du saet, sê saet, çar saet pişû de dibîne ku wa Dilê wan hev kete veraşandî çi bû emel çêbû. Yanî di dondirmê de jî mîkrob heye. Ji ber wî xatirî yanî dondirmeyek meriv ew kire bira cîkî paqij be, xorin ve xorina wan mimkun e bira ciyê paqij be. Tabî bira ava xwe weke ku te got ava xwe têr bixwin ema wê ava wan jî mimkun e bira ava wan jî paqij be. Aveka ku meriv pê ne emîn be, ku meriv ne mecbûr be wê avê jî meriv nexwe. Gava havîna ku meriv pir ne emîn be meriv dikare av mava ewkî jî girtî jî meriv avê girtî jî ku pê emî be meriv avê wisa jî meriv bixwe. Ava pir cemidî gava ku meriv xor e yek cana ku te dîk meriv dixor qirik birkê meriv da tebî ew ya ku pir cemidî damar mamar tengayî çêbû ew ji bona mîkrobe ji bona enfeksiyonê ji bona bademcikê ji bona tonsîlîtê ji bona farenjîtê hinkî ew ortamka çêdibe daha farenjît daha tonsîlît bademcik daha zêdetir dibe. Wê ava cemidî ku meriv xor Di ew kamerê de di boriya xorinê de hate xorê, di binê boriya xorinê de ew cînarê wî ew Nervus vagus heye. Gava ku Nervus vagus wele yekcana ku pir wele ava cemdî xor, tehûdî di tesîr dide ser dilê meriv jî bradîkardî yekcana qelbê meriv hinkî ewka wî rîtma wî hinkî kêm dibe ya jî rîtm bozuklî jî yekcana çê dibe. Wê ava cemdî gava ku hate me'da meriv Tedî me'da meriv bi wê ava cemidî yekcana ew teg wê damarê wî teng dibe digibişe hevdu ew dibe yekcana dilê meriv li hev dikeve hinkî ewka wî hezim sidiq wele nepixandin perçipandin hinkî ewka zêde de bayê zêde jî li meriv çêdibe wê ava zêde ku çû rûviyê meriv ew jî eynî sewqa ku me gote nepixandin perçipandin hinkî absorpsiyon hinkî emîlim ewka wî hinkî xera dibe. Ji ber wî xatir em dê ava hênik bira pir jî ava wî necem dibe. Îşte ava hênik çiqas em dê bira derecê wî di ara deha û bîstî de be ya en aza ara pênca û 15 de be. Bira pir jî pir jî ne kêm be. Hele hele di binê pênc derece de em tevsiye nakin. Berê berê pênc ya ki çi weka ku me got ew ya Tesîrê bandora ne baş dide ser me'da meriv jî, rûviyê meriv jî, dilê meriv jî, gewriyê meriv jî enfeksiyona zêde dike. Belê. Mamosta av vexwarin tiştekî wisa heya ku ber çavê meriv nebe meriv avê venaxwe. Yanî gelek kes heya ku tî nebin avê venaxwin. Lê belê wan dibêjin ev tiştekî xelet e dibê av her tim ber destê meriv be û rojê gorî laşê meriv e meriv vexwe. Em ê vî çawa bikin mamosta? Belê em jî Eyn û ez jî tim ji nexweşiyê xwe re wisa dibêjim, hele însanê ku nexweşîna gurçikê bi wan hebe, hinkî nexweşînê ew mihîm bi wan hebe, em dên bira tim ew ku ve tasa we av tê de hebe li ser cîkê ku nê bivînin bira li wê derê be. Hema wedî her car qurt ke bijî ku ne tî bijî her car qurt ke bixwin wile. Hele le di îşte demsala havînê de ku meriv dertê ber tavê, li ber çema, li ber gola, li ber behra, em dê bira tim ava we nêzî we be, Hema hûn çiqa hatin hema her caro kê qurtkê av bixwin. Wisa meriv yekcanekê xwe ji bîr dike meriv ew nake. Hele hele zarok pir xwêdan didin, pir li ber tavê dimînin, çermê wan dişewite xwe ji bîr dikin ku avê bixwin. Bira dê û bavê wan bike bîra wan bêje bê ji xwe re ava xwe jî bixwin wile. Tab tabî wiya ew ke û tişkî ji te me got mimkun be evê zarok bira dondirma mondirma xwe bira dondirma kêm bixwin. Qola mola mimkun ve bira pir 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 tiştê wisa em tavsiye nakin. Yani qe ne ne ji bo ne tenduristiya meriv qe jî ne baştir e. Qahve mahve bira tiştê wisa pir ew nekin. Hele însanê ew kê însanê mezin jî gava ku havîna yek cana alkol malkol dixwin alkol qahve daha pir avê kêm dike yani pir pir tesîr dide. Hem Ewna cihê avê nagrin mamoste. Cihê avê nagrin îca hele hele alkol pir alkol qahve zêde pir îca tehlikelî ye. Belê mamoste te behsa avê kir em jî navbereke avê bidim bila hevalê me stranek lê bixe. Kerem kir. Ew çû min dil daye dû. Ka ew çavên reş, ka ew dîmen geş, ka ew bêhna xweş, ka ew reng û rû. Ka ew çavên reş, ka ew dîmen geş, ka ew bêhna xweş, ka ew reng û rû, ka ew reng û rû. Yara min bang kir ey bilbilê dil li ser çi digrî qîrîn û nalîn. Yara min bang kir ey bilbilê dil li ser çi digrî qîrîn û nalîn. Yara tavaya li ber çavaya ew deşt û çiya tew xweş kir bibîn. Yara tavaya li ber çavaya ew deşt û çiya tew xweş kir bibîn. Tew xweş kir bibîn. Saet xweş gelek spas dikim ji bo vî mamoste resîtal bû. Maşallah. Dengê wan jî pir xweş be, siheta wan xweş be, na em pir kêfxweş bûn. Belê. Mamoste hîn kesan de ev alerjiya tavê heye, ev nexweşî çawa ye? Alerjî nexweşîneka wisa ne kî belkî sebebê wî ji seda, di seda, sêsed, 400 zêde ne. Bi seda sebebê alerjiyê ne. Her tişt alerjî çêdibe. Yek jan av dahî meriv dikeve avê dahî hinkî însanê li qarşî wî jî hinkî alerjiya wan çêdibe. Tabî însanê hene li ber tabê ku dertên ber tabê daha laşê wan dixurên, sor dibin, dibin lûr. Gava ku wisa bû jî tabî tansiyonê wan kêm dibe, serê wan dêşê, dilê wan li hev dikeve. Ev ê wisa em dibên ku ku pir ne mecbûr bin, ne ew keka wan tune be, bira pir dernê ber tabê. Gava ku derketin ber tabê jî ara ara herin ciyê hênik, ara ara jî bira hinkî avka sar li xwe kin. Însanekî gava ku alerjiya wan li ber tabê hebe, gava ku ji mala xwe derket jî em dên bira tim dermanê wan ê alerjiyê jî bi wan re hebe. Gava ku îcab bike hebê xwe, derziyê xwe gava ku îcab bike jî bira li xwe xwin. Ew hinkî losyon mosyonê alerjiyê jî wan hebe gava ku îcab bike vana jî ew bixwin. Tabî ji xwe însanê ku ew em dibêjin astim, alerjîk bronşît, alerjîk rînît ev ê wisa ji xwe li qarşî genede tab daha pir tesîr dide ser wan. Ev ê wisa îşte weka ku min got em dibên bira tim derman mermanê wan li ba wan hebin. Gava ku îcab kire bira spreyga pir yekcana ku bênijî mênijî bira ew wan pozê wan sprey mipreya wana bira bistînin. Gava ku hinkî nefes mefesa wan hinkî tengasî tê de kete xirilti xişirtî çêbû bira ew ça ew înhaler wan dermana jî bira bistînin. Gava ku laşê wan weka ku me got kuş xuriya şewitî sor bû bû lûr heva meva bixwin gava ku îcab kir bira însanî wisa derzî merziyê ji xwe weka me got bira losyon mosyona jî ew bikin. Însanê alerjî em dibêjin sozekî bi tenduristiyê dibê însan ji alerjiyê namire ji astimê namire. Îlajê însanê ku alerjî asime ji bêîlacî, ji bêdermanî dimirin wile. Bêdermanî dimirin wile. Ji ber wî xatirê bira tim derman mermanê wan bira heve bira ew jî bi xwe zanibin. Mesela hinek tabî hinek însan hene ku dikevin ava behrê ji wî ji dahî hinek însanan alerjî di wan çêdibe. Gava ku tişkî wisa be bira nekevin ava behrê. Tabî însanê ku diçin ber gola, ber tatîla, ber ew ka yekcana dikevin av mava gol mola hewuz mewuza wile. Tabi hawuz mewza jî pir klor pir têda heye. Gava ku me li ser klor pir têda heye însanê ku her alerjî li wan hebe daha pozê wan av dike, daha dibênijin, daha gewrî mewriyê wan dêşê, çavê wan sor dibin, daha fazla konjuktivît em dibêjin çavê wan ewka wan îltihab digirin, goyê mewê wan ew tên îltihab dikin. Ev ê wisa bira li xwe miqate be. Pir ne mecbûr in bira pir nekevin hawuz mawuzê gola. Gava ku ketinekê jî bira zû hemen aveka şîrîn ne ava klorîn ne ava Bi xwe bira ke ava şîrên ava normal serê xwe bişonê berê bira serê xwe bişonê. Ta te alerjî muhîm e ji cana ku alerjî pir pir li meriv zêde dibe sadece xur û lûr na yek cana bîna meriv nefesa meriv jî teng dike. En tiştê ku em jê ditirsin ew e gava ku alerjî li we çêbû ku nefesa we bîna we teng bû ku wedî serê we hişî hûn gêj bû ku tasyon we dikeve bira mutlaqa Lez û bez herin ser zû herin ser doktorekî aman ew ya ew ya muhîm e. Mesela alerjiya tavê bi taybetî ew ku çermê wan zêde spî be wan da zêde ye. Ez xelet. Alerjiya tavê ê ku çerm çiqas spî be hewqa ewka wan ew wan hasasiyeta wan hewqa zêde ye. Ji ber ji ber wî xatirê wan losyon derecê wî jî hene ê ku çiqa canê wan spî be ya jî extiyar be zarok em dê bira hewqa hinkî dereca wan jî hinkî bira ewka wan jî zêde be. Bira ew losyon ewka wî jî ew parastina wî jî dereca wî jî bira zêde zêdetir be belê. Mamoste te got meha havînê mehên havînê bibore û enfeksiyon zêde dibin. Belê. Yek ji van jî nexweşiya û enfeksiyona rêya îdrarê. Ev çima wisa havînê zêde dibe? Rêya îdrarê sebebê ku însan pirê jê însana dikevin golekî, dikevin hawuzekî. Ê li wê derê bi yekê re gava ku enfeksiyon hebe, hinkî însanê nika jî ku hinkî dîrenc mîreca wan kêm be, derbazî wan jî dibe. Ji ber ev sebebekî mezin ku Ew dibêjin ortaq alan e, ew ku tev dikevin golekî, tev dikevin hawuzekî ji wê derê jî bi wan derba derbaz e. Gava ku sebebkê jê jî bi cilê şil dimînin. Gava ku bi cilê şil jî dimînin ew jî enfeksiyon hem di îdrarê de enfeksiyon daha zêde dike, heta mantar jî zêde dike, hinkî nexweşînê nika jî zêde dike. Dibê gava ku derketin ji xwe ava qilorê, ava behrê ku derketin derketin kî ava ku li xwe kin û bira cilê xwe hinkî bigivêşin bira cilê we ziwa be ku îdrar. Hele le însanê pîrek wele daha daha pir îdrar yole enfeksiyonê daha İhtimala wan zêdetir e. İhtimala wan daha zêdetir ew anatomîk ya piyawî de ew ya daha zêdetir e. Ev ê em dibên bira pir daha pir xwe miqate bin. Gava ku yekî dî ku wa îndî enfeksiyon wa çêdibe ji xwe pirê ja meriv ferq dike îdrar wê ca jî meriv ferq nake wele meriv ne ferq nake. Gava ku ferq kirin dîtin ku wa ku mîz dikin mîza wan dişewite dêşê zû zû diçin ser avê tênê berê ku dîtin dilê wan hev kete xwêdan dide bira derm bira herin doktora derman mermana jî bixwin gava ku îcab jî kir e bira dermanê xwe jî bixwin tevî ew jî mihîm e. Tabii ew idrar yolu enfeksiyon sistit sadece yekcana kulmîska meriv li wê derê sinirlî nîne. Yekcana ta diçe heta diçe jorê diçe gurçik mirçikê mer en tiştê ku jê em ditirsin jî ew e jî. Mesela em bêje însanekî gava ku hate acîlê dilê wî li hev dikeve pirê jî tabii însan û dilê wî ewilî tê însan dibe ya herhalde li gorî ku dilê wî diheve meda wî dêşê. Ji wî tenê an em bêjin sedî bîstê wî ancak ji medê ye. Sedî heştê wî ew ê ku dilê wan heke ne, ne ji medê ye. Ya ya di mîza wan de enfeksiyon heye ya di îdrar yolê enfeksiyonê heye. Tişkî wisa ne ya belkî pankras be ya safra be ya jî qelb yekcana ew krîza dilê meriv jî Ew jî dilê meriv li hev keve vedire şewile. Hele hele me got însanê extiyar gava ku hatin acîlê ku dilê wan li hev keve bira mutleqa were aqilê meriv heye ku di îdira ewka wî de jî enfeksiyon di mîza wî de enfeksiyon heye. Ew îhtimalkî heye. Mamosta sedemê enfeksiyona guhan ya çavan ya îdira heman e yan jî cudahiya wan heye? Ê guha yekjana ê ku pir dikevin ava sobervan em dibên guhê sobervana gava ku dikevin işte havuz gola behra ew guhê meriv dervayê wî ew ya pir li wî der enfeksiyon çêdibin em dibêjin yüzücü qula ya jî sobervan guhê sobervana li wê derê Evê ku gava wisa çêbû guh ku kêma wî zêde bû ku dîtin ku wa wê derê sor bû, hêşiya, xuriya kêm hat bira em dibêjin herin ba hekîmkî, herin ba doxtorkî, pisporkî bira viya bê tedawîkirinê. Gava ku çavê meriv jî piçîçkî sor bibe ew ya jî ew ya belkî pir muhîm nîne ku li ba meriv hebe em dibêjin hinkî naturel ew ava wî sûnî guz ya şî. Carê wisa dikarin pê îdare bikin ku dîtin ku pir sor bû hele kêvjik mêvjikî gava ku tiştekî wisa girtin Ew ya jî bira herin ba pisporê doxtorê çava viya lazim e ku herin wê derê. Çunkî yekcana sadece em dibên konjûktîva ew ya konjûktîva na ew tebeqa qorna yekcana xesar dide wê derê jî. Carê ku tişkî dîtin ku kêvjik mêvjik kir ku pir pir sor bû bira herin doxtorê çava jî. Mamoste ew berçavkên rojê ew na diparêzin yan na? Ew ya pir diparêze ew ya pir rind e. Mesela însanekî ku erebe dajo, şofêr be ji wan re baş e. Însanê ku dertê ber tabê em dên bira bira ew ka wan ê tabê tabê berçavka wan ê rojê hebe baş e. Însanê gava ku dikeve avê li gorî avê berçavka ber avê bira ew bikin. Weka ku me got cihê ku qilor milor pir tê de heye ava ku qilor pir tê de heye bira berçavkê xwe bidin bidin ber çavê xwe û piştî gava ku derketin jî bira ser çavê xwe jî bişonê ewkê xwe jî bişonê û Me ew ku em wî jî bêjin însanekî ku guhê wan xesasiyetê bi wan hebe ku zû zû îltihab digire, gava ku ketin avê, hanê mimkin be bira tiştekî têkin guhê xwe weka pambûkî, tipakî wele dikarin têkî guhê xwe ku ji bona av mav nekeve guhê wan, gava ku av keve guhê wan ê wan daha zûtir li wan xesar, daha zûtir enfeksiyon çêdibe. Bandorê zêdetir e mamoste. Zêdetir dibe, belê. Mamoste havîn e û gel dertê derve digere, diçin seyranê, diçin deşta, diçin zozana xwe re digerin. Lê belê gava ku havîn hat, Tirsa her kesî ev e ku qirnî. Qirnî. Yani kene dibêje. Qirnî. Qijnî, qirnî, qijnî. Belê, belê. Ev nexweşikî çawa dibe ku ger em me dît ku qirnî enda qijnî merfewa meriv vede, meriv girtî, meriv çawa bike? Belê. Qijnî, qirnî tabî ev ya dêrûka wê hinkî zêde ye. Eynî weka tuberkulozê, weka veremê ew dêrûka wî pir e. Mesela li gorî dêrûkê Dibêjin di sara 1200 saliyê de jî li hinkî Tacekistan, Macekistan li wê derê dahî ew çak çêbiye ew qijnîk ew Qirim Kongo Kanamalê Ateşiyê wele ew ya li wê derê wê çaxê bîle çêbiye. Piştî neqla ewil gava ku vî Qirim Kongo nexweşîna Qirim Kongoyê Piştî ew cîhana herbê eva di diya de li ewilî li ewkê li Qirimê tê dîtinê ew eskerê Rûs li wê derê ku çîftik mîftika de ku dişxulin li wan çêdibe. Dibînin li wan derê mesela agirê wan zêde ye, monkê wan dêşên, halsiz in, emel heye. Yek carna xweyîn meyîn ji pozê wan, ji mîza wan, ji desava mezin tê, ji çavê wan, ji devê wan tên xweyîn meyîn. Tabî ew çax Allah Allah dibêjin va çi ne dibê hema li vê derê li vê derê Qirimê çi em nexweşîne nabê dênin Qirimê em vê de em nexweşîne em dênin Qirimê di sala îşte 1044 45 wan de. Piştî vê nexweşînê li ewkê jî li Kongoyê Zaîre jî dibîne ku hinkî eynî bi însan va hinkî nexweşîn wan çêdibe, agirê wan zêde ye, bêhal in, monkê wan dêşên, weka ku min got emel heye cana emele wan jî xwên jî pê re tê, poz mozê wan xwên dibe, canê wan sor dibe, canê wan ekîmoz çêdibe. Li wê derê jî ew jî dibêjin navê vê nexweşînê em li vê derê çêbiye em vê derê Kongo em dêne navê dê Kongoyê yanî sala 1956 de. Di sala 1959 de jî ji bê re dîtin ku wê nexweşîna ku hem li Kongoyê hem li Qirimê tê dîtin ev ya Qirim Kongo ev vane eynî vîrus e. Eynî vîrus e ve tespît kirin dîtin ku vê nexweşînê ji qijnîka çêdibe. Qijnîk gava ku pê re vîrus hebe Ew ya sadece vektor e, ew ya ji ji cîkî têne hetanê cîkî wile. Gava ku ew ew qijnîk ew ew pêra ew mîkrob ew vîrus pêra hebe vî vîrusî tîne gava ku meriv digire ku xwîna meriv tevî xwîna meriv dikişîne. Gava ku xwîna meriv dikişîne cana ji ji devê wê jî ew ji derziya wê jî hinkî ew mîkrob mîkrob ku pêra vîrus hebe ew mîkrob dikeve laşê meriv. Gava ku kete laşê meriv ewilî yek cana meriv bêhal dibe Agirê meriv zêde dibe. Monkê canê meriv dêşên, îşteha meriv kêm dibe, serê meriv dêşê. Helele ku pir pir li meriv zor dike, yek carna weka ku min got çavê meriv sor dibe, canê meriv reş dibe, ew binê çermê canê meriv xweyîn meyn dikeve kê, ji destava piçûk de xweyînê tê, destava mezin xweyînê tê, xweyîna meriv kêm dibe, ew xweyîna meriv trombosîtê meriv falan kêm dibe. Ew ya tevî tehlîkelî çêdibe, ew e gava ku wisa çêdibe em dê mutlaqa gerekî li nexweşxaneyê be li wê derê bê tedawîkirinê. Ji ber wî xatirê ku ev Qirim Kongo gava ku mesela li gorî hinkî dewêlê nika ecnebî dewêlê nika dibêjin li wê derê hinkî ew mirin daha zêdetir e. Li gorî ê Tirkiyeyê belkî daha tedawî daha baştir tê dîtinê, daha xweştir tê kirinê. Sed însanê gava ku bi Qirim Kongo dike, sed însanî pênc însanî tê jiyana xwe ji dest dide. Ji ber wî xatirî nexweşînka muhîm e Qirim Kongo ew êşa wî kê. Ê tabî çok şikir jî mesela qijnîk mijnîkê pirê ciya jî bi wan re ew vîrus mîkrobî tune ew ya bi wê re ew Qirim Kongo nexweşîn. Her qijnî de ew nexweşîn çênabe. Her nexweşîn çênabe. Tabî ê ku bi wan hebe jî çok jî her kesî jî bi wê nexweşînê jî nakeve. Dîsa jî em divên xwe miqate bin. Gava ku tevî însanê ku dibinê rîska wan daha zêde ye, însanê ku li çola be, li pîknîka be, li ber dewara be, li ber heywana be, di çîftik mîftika de dişixulin, diçin cî awkî, îşte em bêjin veterîner meter vana hinkî saxliqçî ew ku wan rîskê wan daha zêde ye. Em dibê gava ku çûn çolekî ewkekî bira gomlekê we dirêj be, qebtika destê hetên qebtika destê we were û bira Pantor mantorê bira pantorê we dirêj be. Pantorê nebîne. Ciyê tazî bira ciyê tazî berê bira pantorê xwe binê gora xwe bira ciyê ciyê tazî nemîne. Dîsa jî gava ku em bêjin û ji cîkekê û ji çolê hatin û ji pîknîkekê hatin gava hatin malê hele zarok marok aşka binêrin îşte binê çengê wan ondan sonra Pişta çoka wan wan a, laş maşê wan hinkî binêrin şika tiştekî qijnîk mijnîk tişkî bi wan heye tune ye. Ku hebe li wê gorê em midahele bikin. Çunkî gava ku evê Qirim Kongo nexweşîna Qirim Kongoyê gava ku nê ku nê tedawîkirin yanî nêse 50% wî jiyana xwe ji dest dide. Gava ku bê tedawîkirin en az 95% pêncê wî ew kire. Ji ber wî xatirê em bên gava ku çûn ewkekî pînîkî derba jî mimkun e bira cilê we weka ê berta be. Cilê we bira spî be gava qijnîk mijnîkî gava ku tişkê be hebe jî tê xuya kirin. Gava ku em bêjin we xor mone xor we sofra xwe ew kire be sofra we jî bira spî be. Yanî cilê we sofra we ewkê we bira mimkun e spî be gava ku we ew kir en ez wiya we ferq kir. Pekî we dîte ku we mesela we qijnîkî bi we ew kiriye. Îcar qijnîkî wisa tişkê ew tê wisa bi dizî bi merive de. Gava ku ew ê ji berî ku derziya xwe têxe canê meriv, wê derê ew dike weke narkoz dide wê derê. Uyuşturmuş dike. Wê derê narkoz dide meriv ferq nake. Narkoz dide û ew ku derziya xwe dike meriv meriv pir ferq nake ew e. Me dî ku wa ew ke. Me dî wa ew ke însanekî ku tabî viya hinkî konîkekî tartişmalî ye ew ya hinkî em in. Dibê hinek dibê bira ez dibêm însanekî ku zan be Bira dikare qijnîk û pê re girtibe dikare qijnîkê derxe. Yanî bira bi ew ka wê bi laşê wê negire bi serê wê serê nêzî derziya wê cihê derziyê bi nêzî duê de. Bira bi destê ew jî bê ew destê çiplaq jî bira destê çiplaq jî bira ew neke bira midahale neke pê negire wile. Ya peçetekî be ya poşetkî be ya. Mûçikê mamoste cimbiz dibêjin. He cimbizê jî tiştekî ew ke wî awayî falan ew kike. Piştî ku hûn denexin aman wile xesar mesar nedinê kî Ew ya ku hûn xesar bidinê û wê hesiz bikin ew ê vereşe ew ê ew mîkrob mîkrob tê de hebe ew ê tev here laşê me wê eman wê wene wê pir hesiz nekin wile. Yanî hinkê ne işte em bêjin kolanya pêda dikin, alkolê pêda dikin, çixarê pêda dişewitînin. Eman tiştê wisa nekin. Sadece wê pir hesiz nekin weka bi mûçinkî weka bi tiştekî ew derziya wê ew ya derxin. Ku we derxiste piştî wî ew çax dikarin bi ava bi ava paqijî û bi sabûnê wan dikarin wê derê bişonê. Mamoste ya herî dest tendurist gava ku dîtin bira herin li cem serî bine doktorê xwe. Bira serî bine doktorê. Ya herî baş ew e. Belê belê ew ya. Em dîza wisa nebêjin gelek kes yanî nikarin mamosteyê rakin. Em dibên gava ku qijnîkî bi we girte jî hetanî deh roja jî ku di wê zerfê wê wî zemanî de ku em bêjin agirê we zêde bû û laşê we hêşiya, serê we hêşiya, tiştek ew çi bû Mutleqan dibêjin herin ba doktora çi weka me got ku bê dermanî dimîne 50% wî dimire ku diçin doktora tedawî dikin en az 95% wî xilas dibin wile. Mamoste me qirniya qijneq xilas kir îja û havînê kelmêşî zêde dibin. Berê. Bi kelmêşa kêja nexweşî zêde dibin mamoste kêja nexweşî bi xwe. Kermêşî ew jî en nexweşîna ku em pir zanin sitma ye. Tabî nexweşînê nêka jî hinkî hene ew vîrus mîrus hinkî nexweşî nêka jî wan e çok şikir ewana pir li memleketê me tune. Ê memleketê en nexweşîna em pir zêde ew ke sitma çêdibe. Gava ku em dibêjin ku hûn çûn cîkekî, çolekî, ewkekî genelde ciyê. Ku meriv tatîl matîlê dike wan der cihê hêşînayî ye, cihê avî ye. Li wê derê kermêş daha zêde ne. Ji berê de ku dikarim hinkî tedbîr metîr xwe kine. Ew hinkî losyon mosyon hene, ew hinkî sprey hene. Meriv canê xwe de, meriv ya wan bantman de, meriv li laşê sebiya dide kermêş hinkî xwe jê dûr didin wile. Tabî gava ku hinkî cihê meriv hênik be ew jî li wê derê hinkî kermêş daha belkî hinkî kêmtir bibin wile. Heta ku em dikaribin li wê derê gava ku cihê kermêş hebe Ewan hinkî losyon, wan sprey wanê ku kermêşa direbîne ku wan dûr dixînin wila wan tişta dikarin ew bikin. Dîsa jî ara ara ew jî gava ku bira ew ka xwe bişonê jî xwe ew jî bikin û gava ku razan jî ji bona ku kermêş mermêş wila ku mimkun be bira laş maşî wan tiştekî ku tazî nemîne wila. Tazî nemîne. Îca tabî înca ana hinkî tişta pir zêde zêde ew çêkirine. Hinkî cîbîn mîbînlik hene gava ku gelek tişt hene ku ji bona kermêş mermêş wele wan çim kermêş yek tane wan vede êk weka me got hassasiyeta wan alerjiya wan heye li wan alerjî çêdibe canê wan dibe lûr pir pê hessis dibin tansiyonê wan dadikeve dilê wan li hev dikeve serê wan dêşê tabî ku meriv dikare vê tedbîra xwe jî bistîne û gava ku em tim dibêjin gava ku çûn tatîlê tabî pir em derman merman em pir ew Tavsiye nakin dîsa jî gava ku yek çû de ew kî hele sebiyê piçûçik însanê extiyar bi wan re hebe bira en aza ew îlacê êşbir parasetamol bin ew hinkî dermanê ku alerjî malerjî antîhistamînîk heye hinkî îlacê medê belkî hinkî bi wan re hebe. Ê tabî însanê ku kronîk nexweşiyên wan hebe aman aman bira ji xwe wana çawa îlacê xwe de bira eynî bi wî şeklî dewam bikin. Bira îlacê wan jî dermanê wan li ba wan hebe. Feqet însanê ku nexweşîna tansiyonê bi wan hebe ku pir îdrar söktürcü, diuretik, miuretik falan gava ku din ewana dixwin evê extiyar em dibên gava ku havînê ara ara tansiyonê xwe bipîvin ku wedê ku tansiyonê we hinkî kêm û dikarin hinkî dermanê xwe tansiyon piçîçkî kêm bikin. Ya jî ew diuretik ew ê ku we pir derdixe derbe mîzê ewan îlaca hûn dikarin hinkî kêm bikin bira av mava we kêm nebe bira tansiyon pir jî danexebe. Tam dê jî her tişt jî normal yanî me got bira da pir jî danekeve. Mamoste. Belê. Mamoste em zan navbereke muzîkê bidin. Belê. Ji navberê em ê dam bikin. Kerem kin. Hega soro felono Nina nina ninnaye Cevhamiyon de odono Nina nina ninnaye Teres bawke keynono Nina nina ninnaye Keyna qijmane dono Nina nina ninnaye. Hega suro filono ninna ninna ye Jew hamyon de awdono ninna ninna ye Teres bawke keynono ninna ninna ye Keyna qijmane dono ninna ninna ye Ninna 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 ye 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 Ninna ninna ye. Bostan xak û boydono nînna nînnayê Bê ma şêrî de we çorî nînna nînnayê Xorto zimbelî taştî nînna nînnayê Keyno biskî viraştî nînna nînnayê Nînna nînna nînnayê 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 nînna nînnayê. Saet xweş malî ava. Gelek spas. Mamoste bi destûriya we em ê çend pirsê bînera li te bipirsin me re peyam şande. Belê. Û kekê Îzzetîn Orhan ji Qoserê zaf silavê xwe ji we re şandiye. Gotiye bilçengê min aliyê rastê de û gilêk peyda bûye û êşa wî jî gelek zêde ye. Ez çi bikim mamoste? Binê çengê wî de belê. Binê çengê wî de tabî binê çengê meriv de di wir de ew ji bina ku xwêdan mêdan ew hinkî bêz mêzî ew xwêdanê heye ne têr bêzî hene. Yek cana ew lenf bêzî hene. Li wê derê tabî yek cana çermê canê meriv jî ji wê derê jî ji wê derê jî ew dibe kêmê îltihab çêdibe. Ew ya awê ku ez jê fehm dikim em dibêjin ew ya têr ji bina xwêdanê ew ya ew bêzê xwêdanê ew ya belkî îltihab girtibe. Çunkî binê çengê meriv tim êk cihê ku meriv laşê meriv her derê tê şûştinê her ew têre feqet cihê ku en pir xwêdan dimîne en bê hewa dimîne en ku cihê ku yekcana zû qirê jî dibe binê çengê meriv en nexweşîna yekcan di laşê me çermê de en nexweşîka pir jî cîkî jî nuqtakî jî en li wê derê çêdibe. Li wê derê gava ku li wê derê kêm ew keve Tabii yekcana piştî wî em hinkî egzema megzema ew jî hene. Ewilî bira doktorê ya cîldiyê bibîne ya jî doktorê gene cerahiyê bi ê cerahiyê bibîne gene cerahiyê bibîne. Çunkî belkî wî ya hinkî ya egzema wê derê îltihab girtibe ya jî ew ya ter ew ya xwêdanê ew bêzê xwêdanê ew îltihab girtibe. Nebe bira doktorê cerahiyê bibîne ew ê çêtir be. Mamosteyê ku nexweşê egzema yan nexweşî wan dabe ewna havîn yanî ew nexweşî zêdetir dibe yan na? Nexweşîn tabî havîn ku daha mer li ber tavê dimîne, daha pene pir xwêdan dimîne, daha polen molen hinkî alerjî madê wî zêde dibe, daha daha nexweşîn daha li wan bêtir tê dîtinê li havînê ma. Yê egzema bijî bila Egzema egzema bi tabî ewana daha derma mervanê xwe bira wana tev ke û xwe miqate be bira cilê wan dirêj bin spî bin bira pir biparêzin. Biparêzin belê. Mamoste Gulten Vargûn ji Qersê silavê xwe ji te re şandiye gotiye serê min her tim dêşê bi taybetî havîna zêdetir serê min dêşê û aliyê rastê yanî aliyê rastê serê wî jî her tim dicemide. Gava ku serê meriv laşê meriv alîkekî ku çê dêşê Gene de ew ya pirê cara jî balê sinir sîstemî ew ke hele ku serê meriv alîkî dicemidî ya jî dêşî ya jî germ dibe tabî doktorê nurolojê daha pisporê nurolojê daha zêdetir zanin. Ev ya ji mîgrenê ew ya ji stres stresê gerilim tîpî em dibêjin tension ew sefal jî. Ya gerilim tîpî başarisî ya jî ji mîgrenê ew de. Gava ku serê meriv hele hele alîkî hêşiya ku pir pir êşiya mer divê weka serê mer pir êşiya weka ku weka ku biteqe û ku canek canek dilê mer li hev dikeve vereşandin mereşandin jî çêdibe yek canek heta sê çar saete ya jî rokê du rojî dewam dike ke nede nexweşîna ew kî ê mîgrenê ya jî ê stresê ne stresê ew ya tabî gava ku germ me got ku laşê meriv çêdibe hinkî ew ya monk ew kê damarê canê meriv hinkî ew ê ku xwînê kom dikin ew ven hene ew xwîn wan kî gol dibe Basinca sikê serê meriv zêde dibe. Xwên jî li laşê merivê neka top dibe. Xwên hindik diçe mêjî. Gava ku hindik here mêjî xwe oxşe moxşena wî kêm dibe daha pir serê meriv dêşê. Evê wisa jî işte doktorê nurolojî daha çêtir zanin. Em dê bira pir dê dernê ber tabî ku derketin bira işte me ku berçavka xwe bidin ber çavê xwe, şewqa xwe bidin serê xwe. Yek cana cîkî hênik hebe cîkî hênik ew ku rûnênê û razan mazan jî pir muhîm e. Gava ku meriv pir rehet dibe, meriv pir stresê be, meriv pir birçî dibe, meriv pir tî dibe, evanê jî nexweşîna serê meriv zêde dike. Hinkî jî însan tebî hînî çixarê dibên, hînî çayê dibên, hinîkî ewk dibên, hinkî ew alişkanlik wele ew ya ew ya. Tiştê wisa jî gava ku kêm dibe ew jî serê meriv pir dêşê. Ew ê ku xwişka me gotiye ev ê wê belkî ew ya mîgren ya jî strese gerilim tîpî baş arise. Mamoste Pervîn Xanim jî û peyam şandiye gote bi taybetî havînê em. Vexwarinê bi qeşa bi bûz em zêdetir bi kar dînin ev tehlûka wî çawa ye çiqas em dev jê berdin. Berê wele ew jî tebê di cihê qeşayê de jî yekcana doktor mixtor hevalê me jî digotin em diçin ji marketa ew xorna qeşayê tînin em di ew ku da. Taybetî jî min gotina de bi ava muslixê wî çê dikin ne yanî bi ava taybet em bêjin li ber kaniyê çê be bi wî çê dikin. Muslix em dibêjin işte weke ava me got bira dereca wê ji ara diha û bîstî de bi pir jî ji wî kêmtir û ji wî zêdetir jî nemîne. Tabii ji wê zêdetir dibe ku bimîne ama ji wî bira pir kêmtir jî nîne. Weka pir xorna qeşayê meriv xor e işte wek me got enfeksiyon enfeksiyona gewriya meriv daha enfeksiyon daha pir zêde çê dibe. Hinkî ew vîrus mîrus bakterî ku di gewriya me de wana pir zêde dibe. Weka ku me got hevîya tadedek cana însanekî ku extiyar be ew be nexweşîna dil bi wan hebe nexweşîna dil yekcana zêde dike ew yekcana rîtmê dilê meriv xera dike. Daha pir meriv ew dike emel meda meriv daha pir gasrî çêdibe daha emel li meriv çêdibe. Rûviyê meriv ew motîlîta wî xera dibe daha pir nepixandin perçipandin Qebiz ya de nav êşî daha pir li meriv çêdibe. Nana pira bira xorna pir jî wisa ewktir bira pir qeşe tabi meriv xoze meriv wê çaxê meriv xwe bixwe. Halbikî mesela ê min ez zana heqeten hîn bûme ez ava pir cemdî naxwim we. Mamosta ez jî nikarim. Yanî zivistanê be havînê be ku mesela ava pir cemdî ew ya ava hazir we damacana ew ya tiştê wisa be jî yek cana ava pir cemdî ez zîkî ava germ jî dikim tebî ez bim bira pir pir ne cemdî be. Gava ku pir cemdî be ca yek cana sewta meriv jî dikeve. Însanê ku alerjî hebe alerjiyê jî daha alerjiya gewra meriv ew jî zêde dike. Astim astim ataxî jî zêde dike. Ji ber wî xatirê normal çi be normal. Dibê heyat dibê ortaya heyat rêya ortê ye wila ne ne kêm ne zêde. Hevsengî ye li ser hevsengî dimeşe. Hevsengî ye li ser hevsengî. Mamoste min jî li ser girîngiya pergala xewê bisekinin. Wekî ku hûn zanin roj dirêj dibe havînê û kar jî zaf dibe xew jî ji ber germê meriv nikare bi rehetikî razê. Belê. Xew çiqas bandorê li ser tenduristiyê dike? Ji min re işte weka me got me got D vîtamînî di nav vîtamîn de şahê vîtamîna D vîtamînê en girîng e zêde berê. Ku ji bona ku dibê dîrenca laşê meriv zêde dike en muhîm en muhîm xew e wile. Hele li havîna tabî roj dirêj e serê şewaqê heta nêvarê meriv li ber tavê ye, li ber germê ye, rutûbet heye, av laşê meriv kêm dibe. Gava ku meriv tê malê jî meriv ferq nake heta êdî meriv şîv mîvê dixwîne meyne ku saet bû neh deh. Mimkun be biraz di saetê de li gorî rojê na li gorî saetê bira xorna xwe bixwin. Mesela xorna xwe şîva xwe êvarê ku berê di hefta de dixwarin bira di set hefta de bixwin. Di heşta bira bira pir jî dereng. Gava ku derengî xorin xorin piştî wî çay vexorin piştî wî fêkî xorin ê derengî çêdibe. Yanî saet dibe yek di do ê gava ku bû yek di do ji xwe en xewa en ciyê ku muhîm be en xewa qîmetî en eva muhîm eva ku laşê meriv ew dike jê re baştir tê xewa meriv di ara 11 û saet di sisiyê şevaqê de ye. Bira di van saeta bira însanekî her însanekî di xew de be. Hele hele zarokê piçûk mesela bira mutleqa di van saeta de bira di xewê de bin. Xew muhîm e çunkî gava ku însankî gava ku xewa wî tam ne duzgin be Laşê wî jî ne rehet e. Gava ku însankî ku mêjiyê wî bi şevê tam oxşe moxşen ku neçe mêjiyê wî ew ya ew însan weka dibêjin weka kerre, gêje, serê wî diçe, hişê wî hişê wî diçe. Ew ka wî dîrenc mîrenca wî jî dikeve. Yek gava tê ba min dibêje mesela ev nexweşînekî ketime ez dixwazim vücûd dîrence. Bex ez vê nexweşînek ku da mesela bêjin en az e. Em bê dijin tu bi şofê ketî, tu bi grîbê ketî ve nexweşîn kê, em dibêjin ava xwe têr bixwin. Têr ji xwe re hinkî ew ku ew ku hinkî dînlenme hinkî îstirahet bikin. Eva di diya jî xorina we bira duzgin be, xewa we bira duzgin be. Xew ku ne duzgin be laşê meriv nerehet e. Xewa ku ne duzgin be psîkolojiya meriv jî xera dike. Xewa meriv gava ku ne duzgin be meriv radibe bi şevê meriv xorin vexorin dixwe kîloyê meriv jî zêde dibe. Xewak meriv gav ne duzgin be însanê ku nexweşîna dil bi wan hebe, nexweşîna astimê, kronîk bronşîtî bi wan hebe daha daha li wan tesîra wan daha li wan zêde dibe. Mimkun be tabî cîkekî ku yekcana bi şevê ewk dibe dinya germ e ê ku klîma milî wan tune be yekcana dertên ser xanî maniya jî ku derketin ser xaniya jî yekcan ku sir mir hebe jî em divê tiştekî bira tenik jî bavên ser xwe bira dîrek wele ba mal li we nexe bira Laşê we pir ziwa jî nebe. Dîsa jî ku em bêjin hûn hundir de raketin, ciyê we germ e, cîkî bîna em bêjin Urfayê, îşte Diyarbekir, Batmanê, Mêrdînê heqîqeten germ e. Wele bê yekcana bê klîma jî berê bê klîma jî nabe. Ku we klîma jî bira klîm bira dîrek nê laşê we nexe, hinkî xwe dîrek nede. Û wê oda ku klîma dişixule jî hûn li wê derê jî bira ew tiştekî tenik hebe, bira urtîka tenik hebe bavêjin ser xwe, bira ew ya hinkî laşê we pir ziwa nebe, devê we pir ziwa nebe, çermê we pir ziwa nebe ku enfeksiyon menfeksiyon jî çênebe. Xewekî em dê bêre însanekî hele hele însan zarokê biçûk hetanî heşt saet neh saet em razênê. Însanê mezin jî em dîsa heft saet şeş heft heşt saet em dê bêre xewa wan duzgin be. Hele hele xew jî saet ara 11 û sisiya de her însanekî mimkun bire di xewê de be. Hele hele zarokê biçûk muteqa xewa xwe bistînin wele. Belê mamoste û Abdulqadir Tufan hevalê te û Sîlvan Yîboyê silavê xwe ji te re şandiye. Niha me temaşe te gotiye silavên bêjin ez gelek kêfxweş me em silavê wî te re bişînim mamoste Abdulqadir Belê Abdulqadir Tufan aleykum selam serçe em bi selamê xwe jê em tên çavê Abdulqadir Tufan me di xêr û xweşiyê de. Belê mamoste Şehnaz Tan silavê xwe ji te re şandiye gotiye û ez gelek bêhal im. Eva jî bira pirsa me dawî be ji Wanê me re silav şandiye Şehnaz Tan. Aleykum selam. Ya tabii bêhalî ew ya hanê ne nexweşînekî tu ji kê bipirsî havîn dibe em bêhal in wele bêhal in tu ji kê bipirsî em bêhal in. Ama hele hele tabii pîrekê cuhan ku hele adet medet wele mensurasyon ew ê dunemiyê de çê dibin heqeten yek canek xweyna wan kêm dibe. Mesela xweyn kêm de bêxweynî hal dibe bêhalî. Yek canekî vîtamîn mîtamînê me rû D vîtamîn kêm be mere bêhalî çê dibe. Em dibêjin vîtamiya vîtamîna dozda eva niha gava ku kêm be ew ya jî bêhalî çê dibe. Yek cana di nav laşê me re de hinkî elektrolît, hinkî element hene ew ya çînko, magnezyum, kalsiyum ku kêm dibe ew ya yek cana wana jî bêhalî çê dibe. Tabi yek canekî nexweşîn mexweşîn ew kronîk hinkî kêmêmê kronîk enfeksiyon ew jî bêhalî çê dibe. Tabi însanekî ku nexweşiya wê bêhalî hebe Em dibêjin hinkî binêrin tahlîl mehlîla kuşka vîtamîna we kêm e ne kêm e, xwîna we kêm e ne kêm e, enfeksiyon heye tune, tahlîlê gurçikê ê kezebê vana normal be. Demekî biya heye yek cana moral motîvasyon jî yek cana moral motîvasyon kêm be ew jî me re bêhalî çêdike. Di tenduristiyê de em dibêjin însanê însanê ku hal însanê bêhal e, însanê ku Kêfsiz însanê bêhal e. Însanê ku kêfa wî ne ci be însanê halê wî jî tune. Kêf, moral, motîvasyon vana vana muhîm e. Hele hele bira xewa wan bira pir pir dizgin. Însanê ku bêhal be tim dibêjin serê me dêşê, hişê me çi em dibêjin ewilî bira xewa we bira xewa we dizgin be. Ev ya halsa meriv kêm dike. Bira li van tiştê weke me got miqate bike. Mamoste maye deqekî me em gotinê we dawî jî bigirin em ê bernama xwe bigirin. Berê ser çava yanê me got gava ku meriv dikeve havînê, demsala havînê xorin vexorin tê guhertinê, însan daha pir li derva dimîne li pirewte li xwe tenduristiya xwe miqate bin. Însanê ku hele hele extiyar emrê wan se 55 65 salî de ku derman mermanê gurçikê ê ê dila ê ku nexweşiyên kronîk hebe. Bira tabi îlacê xwe eynî weka berê bira berdewam bikin. Dîsa jî ara ara li tansiyonê xwe jî binêrin, li şekerê xwe jî pîrişka îlacên wan ji wan re kêm tênê, zêde tênê. Daha pir hereket dikin, daha pir ber tavê dînin can îlacên wan ji wan re zêde tênê can em havînekî kêm jî dikin. Bira ku berê hê ku dernekevin derve bira herin ba pisporê xwe bêjin em van dermanê me ew ke dirust e ne dirust e, duzgun e ne duzgun e tedawiyê xwe duzgun bikin û hê derên derve. Mêvanê me îro pisporê nexweşiyên daxiliyê Doktor Haluk Yeşîl Haluk Yeşîl Bağdan mamoste gelek spas dikim mala te ava û te gelek agahiyê giring jî da ez hêvîdar im bînerê me jî yê feydekî bibînin gorî wî tev bigerin gelek spas dikim ji te re mamoste û spaskî jî orkestra me yê hêja stranbêj Pervin Huseyînî muzîkjenê me Dîdem Uysal Aylîn Çapur Ayşe Tunçel dest û dil û dengê we sax be mala we ava gelek spas dikim. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Hefta pêşiya me heman saetê de em ê înşallah dîza pêşberê we bin. Heya hefta pêşiya me bibînin di nav xêr û xweşî, bibînin di nav aramî û tenduristiyê de, bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Nakim ser te tu yara. Ezim dara hejîrê Por zere bêrî tîrê Por zere bêrî tîrê Por zere bêrî tîrê Ezim dara hejîrê Por zere bêrî tîrê Por zere bêrî tîrê Por zere bêrî tîrê Bila mijdera qurban kir Wek pezkoviyê çîrê Wek pezkoviyê çîrê Bila mijdera qurban kir Wek pezkoviyê çîrê Wek pezkoviyê çîrê.